Birêmê Gerdo me ji gundê Doda. Ev gundê Doda yê gundikî tarîxî, gundikî kevn e, emrê wî yanî belkî bi hezarê sala yî bi tarîxa Nisêbînê û Mêrdînê re yî. Ev gund di neqeba Amûdê Qamişlê de yê. Qamişlê 8 kîlometre xet nezerî û Amûdê jî dor 10 12 kîlometre. Ev gund ê nîvê wî ê mala Gedoyê û nîvê dê ê Mervanê me yî mala Ebdo û mala Hecî Kevirê. Gund li ser hidûdê Tirkiyê mubaşereten. Muxtarê gund berê Ebdê Gedo bû, anha Heme Selîmê Gedo muxtarê gund e. Felahê gund teb'en felah bûn jî û gund meqale tê de ne, di meqaleha de dişuxulîn kevir û qûm û ew elmuhim derdixistin. Anha piştî Qamişlê çêbû û Qamişlê ave bû, gelka ji gundiya bar kir malê xwe birin Qamişlê, şixul wir çêbû malê xwe birin Qamişlê, anha şixulê 15 20 mala tê dimayê û gund ave yê û doda gundkî xweş û serê we sax.